ji demê ku vîrusa korona li cîhanê belav bûye û bûye matirsiyeka mezin li ser teveya welatên cîhanê. Berdewam banga xweperestnê ji vîrusa korona têkirin ku li malên xwe bimînin. Berdewam jmareya kesên tûşbûyî û kesên bêsedema korona canê xwe ji dest dane û kesên ji korona başbûne tê belavkirin. Çawiniya encamdana têsta teqîgehî heta weke niha bi zelalî nehatiye behzkirin. Welatên zilhêz ji aliyê sîstemê tenduristî ve heta weke niha nikarîna rûbirûyê vîrusa korona bibin. Heta weke niha amerên ku vîrusa korona diyar dike li çendîn welatên cîhanê nehatine naskirin û yan jî nînin. Bê tenê têgotin ku têsta teqîgehî tê encam dan. Lê her welatekî demê ku têsta teqîgehiya taybet bê diyarkirina vîrusa korona nediyar e. Gelo di çend rojan de û yan jî di çend demijmêran de tê encamdan û encam derdikevin. Lê gorî ku hatiya ragihandin li hindek welat nêzîkî heftiyekê dimîne û li hindek welat kêmtir ji heftiyekê. Li hindek welatên din çend demijmêrekê dimîne. Bêguman ev welat bêhtira wan welatên zilhêzin di sîstemê tenduristiyê cîhanê de. Lê ya herî balkêş ew e ku Dr. Ciwan Mustefa hevserokê navenda tenduristiya ser bi pêde ve ragihandiye ku di kongreyekî rojnamevanî de dibêje piştî encamdana teqîkirinan. Niha rêveberiya pêdê di dema 30 çirkeyî de ango 30 sanî de karin têsta teqîgehiya taybet bi vîrusa korona encam bidin ku her dê wî 30 çirkeyî de derencam jî têne xuyakirin. نعلن عن التوصل إلى كيت اختبار يستطيع تشخيص الإصابة بفيروس كورونا المستجد، وذلك خلال 30 ثانية من أخذ العينة، وهذه السابقة لم يتوصل إليها أحد في العالم. Ev lêdwana Dr. Ciwan Mustefa di serdemekî de tê ku her kesek pêwîstiyawî bê sê têstan heye heta ku diyar dibe helgirê vîrusa korona yan na. Li gorî lêdwana Dr. Ciwan Mustefa tevaya têstan di 30 çirkeyî de tên encamdan. Derbarê têçûwa têsta taybet bi vîrusa korona ferq û cudehîna bera welatan de têde heye. Lê gorî ku hatiya ragihandin têçû jê $5 dest pê dike heta ku digihê $305 Amerîkî. Lê gorî ku malpera Sky News belav kiriye li Amerîka têçûyê têsta korona bêhtir ji $3,000 e. Tevî ku têst û derencam dê dema 30 sanî de li cempêde têne encamdan. Lê sîstemê karantîkirina welatiyan tê bicîkirin ku li dibistana Heleye ya Başarê Qamişlo xelkê karantî dikin. Pirsyar di vir de ew e gelo eger derencam bi vî awayê lezgîn diyar dibin pêwîstî bi karantîneyê heye yan na.